Nûke li nava awarên Mûsilê de çîrokên seyr dihêne dîtin, mîna kuştin û bêserûşînkirina xelkê sivîl û hebûna zaroyên bêsemiyan. Ev zaroyên hîn dibînin babê wan bi egerê ketina hawinekê hatiye kuştin li taxê Faroq û deyka wan ya bêserûşîn e. Ev zaroye ya ji hemiya mezintir temenê wê şeş sal in û li cem xaleka hêzên Iraqê li Mûsila kevin bi cih hêlayne û çaverêy dayk û babên xwe ne ku careka dî bizivirine ve, belê ew heta niha nizanin ku babê wan hatiye kuştin. Bêje wan me ji vêrê neben tu bi Xwedê, ji ber heta nuke deyka min nehatiye. Deyka min li dîv me dihat. Ew in digel me hatin, gotî nuke di deyka hewe hêt, lê heta nuke deyka min nehatiye. Dayika min li gel me bû. Hawnek li nav me ket û li gel wê jî çekdarekî DAIŞ em gulebaran kirin. Her yek ji me reviya û heta niha em nizanin dayika me li ku ye. Hejî gotinê ye ku sercemê evan zaroyan heşt in, pênc ji wan xwîşk û birayên yek in û sê jî pismamên wan e. Belê mamê wan jî dîsan her bi egerê ketina hawinekê hatiye kuştin. Sebaret ev zarokê ku nû hatine, me ew li nav Mûsila kevn dîtin, me pirsyar ji xelkê kir bo semyanên wan. Gotin dayika wan nexweş e bi êşa şekir û fişara xwînê û nokerek xirabên xêrxwazî yê çavê xwe didinê, xwarin û vexwarinê didin wê. Gel operasyona Mûsila kevn de gelek çîrokên wesa hatine aşkerakirin. Lewma niha awarên Mûsilê rêjeka zor ya êtîm û sêwiyan bi xwe ve girtiye. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.